Gelî temaşevana, ez carek dibêjim ev wext û hemû wextê we bixêr û xweşî bin. Silav û rêzê min ji we tev dirahena. Ez hêvî ji Xwedê û milyaketê wî kim ku aşîtî û xweşî û aramî û azadî rizqê we bin, behara we bin, dilê we bi jiyana we xweş bê. Ez ê dîsê mesela ke ji wa meselê bav û kala ji war bêjim. Ca bê me çilo bi çilo bihîstina çilo ji min hatina gotinê ez xwazim heynî wilo bigihînim wa. Pêviya ku ew jî bên parastinê û min danebin. Ji carna gotin di nava çêroka de hena belkî ne bi dilê hina bin. Lê pama ew jî kê neş berîka xwe derê xistina neş cem me neş cem xwe kirina ser me çilo bihîstiya em wilo bêjin. Çîroka min vê neqlê li ser tifaqê Çawa mirov karê tifaqê ava bike û rê nedê bêtifaqiyê ku cihê tifaqê bigire. Bêjin carkê ji cara rehmel dê û bavê guhdara camêrek hebû sê kurê wî bûn. Ew jî di nava salat be çûbû hemrê wî mezin bûbû. Ana em hemî zanin roj bi roj em ber bi mirinê rin û birin jî kê mirin jî behra me hemû ya rojkê me ji vê dinyayê bar kin û em ê koça dawî bikin û herin. Vêca got wî camêrî Bakir her sê kurê xwe got lawo werin ez ê îro şîretkê li we bikim wesyetek min heye ez ê wê wesyetê li we bikim. Emrî bi Xwedê ya kes nizanê kê berî kê bimrê kengî siheta min ê bê. Ez rojkê ney sax bim. Ez xwazim ku wesyeta min li bîra we bê. Hûn ji bîra wesyeta min ji bîr nekin. Ku got wan got lawo emanetê min li we bê. Hûn rê nedin bêtifaqiyê ku bikeve neqeva we û dilê we ji hev bihêlê. Emanetî tifaqê bin û tifaqa xwe ti cara xera mekin. Sê birana her yekî ji we şixulê xwe li hev biherkin, şixulê malê li hev biherkin. Kê ji we bi kêrî çi şixulî tê wî şixulî ji xwe re bigirin û herekê şixulê xwe bikin. Ta dilê we jî ji hev nemînê û hûn jî hûnê dilê we jî wê rehet bê. Wan jî kê got ser çavaya bû. Soz dan bavê xwe wesiyeta wî bi cih bînin. Vana emrî bi Xwedê ya roja her kesî wê bê roja bavê wan hat. Bavê wan ji vê dinyayê koça dawî kir. Heq kirin xêr û xêratê wî dan. Got birê mezin bakir herdokê di got bira pana ûn jî kê hazir bûn bavê me wesiyet kilme kiribû. Ka vê ca werin em ê şixulê xwe li hev behr kin şixulê malê. Her yek ji me wê şixulkî bike ta dilê me ji hev nemîne. Ê got bira Xwedê mezin a û tî mezin î. Tu li dewsa bavê me yî hema tu çi şixulî bidê ber me em qayîl in. Ê got de baş e bira ez ji rê û barê ê civatê û dan û standinê û rêvebirina malê qedandina hin malê çêtir ji we pêk tînim. Şixulê malê û ê civatê mesela şînin, şahîna, bazirganiya dikan axir şixulê hundir û îlmi û şixulê cot û cobar û û heywana wan sewêl wan ê nahbeynê. Birê me navê û şixulê ê zinga û kişandinê ê paleyî şixulê mesela ê hebkî zehmet li birê me biçûk. Qîma we halo bê mê halo bikin ku her sêka ku me qayîla em qayîl in ser çava me şixulê xwe bikin. Hêja ku ê biçûk hebkî aqilê wî ney westayê bû, ney têgihiştî bû û ê navbeynê jî azû qeherî bêhna wî hewqasî nafereh bû. Û ê çûkî gir bû, gerşê wî gir bû, qewata wî lê bû. Got rojkê gotine got bira vê ca tu her şixulê xwe got wî jî kê rabû heşa kerek wan hebû kera xwe da ber xwe werqîl û werês û bi vir kirin ber pişta wê û kurtan lê kir û weqîl û werês û lê şidandin û çû nava çiyê îca dar birînî kur bû. Wî gozê gelek dara bînim ta zû ta bikevim çav birê xwe xelk ta bêjin bê wela şixulê xwe qenc kê kêr hatiye. Heywan bû barê wê giran kir kera wî bi rê diket di bin bêr de nikarîbû barê xwe hilgirê bin ket. Ku ew jî kêl dora wê çû hat kir û nekir ku karibê wê kerê ji mexel rake ranebû. Ji heşe ku kerkî nêr bû. Ku rabû çema lê da xêr nekir got rahişt darkî ji wa zin darê biriya li neqeba her du guhê wê da heywan li wê dê ket û mir. Heywan mir rabû rahişt feraxê ku karîbû hilgirê bê çi bûn hilgirt li milê xwe kir û hat. Dilkî şikestî mehdkî girtî ku hat her du birê wî di li devê dêrî rûniştîna dîn ku birê wanî hat. Hema ker ney li ber wan e. Guhê çû ku ka kereyê wî guhê du guh bi serî te ker kuşt. Ku ker çilo kuşt ku dihêdî tavê wê ji te re bêje. Hat nêzîk bû guhê çû ku ka kerê te çima dê tîp tenê ka kerê te Kola min kuşt. Qeherî ê çû qeherî çilo te kerê me kuştiya. Ev tu dîn bû bûyî te aqlê xwe xwar bû te heywan çilo kuşt. Goyê mezin destê wî girt got hêdî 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 tî şaşî. Got birê me qenc kir got tiştê birê me kiriya. Roja bavê me mirî dilê min jî hebû min ji civatê û ji gundiya fihêt kir ez wî wî kerî bikujim. Mane te jî te we nedî bê çi neyar neyarkî î mala me bû neyarê bavê me bû. Nahbeynê ma şaş ku çilo neyarê bavê me bû çilo çima tê bikuşta. Got, Bavê me miribû û laşê wî li ber me bû, em û gundî min bi laşê wî lebikî bûn. Ku haw kerê got ti ser xeyîrê ha li wê meydana ha ku li miqabilî me hemû bêfihêtî terkê xwe rep kiribû a got zirç li binê ûrê xwe da yanî vêca bavê we mir mir ji vî ve. Wê hingî ê kuştinê bû ku min ji gundiya fehîd kir. Ku bêhna birê wî çûk hebkî ferah bû û kêfa ê birê ê çûk ê navbeynê bêhna wî ferah bû. Sekinî û ê çûk jî kê hebkî eşqa wî hat ku dêmekî min tiştkî qenc kir. Wextê ev dilê birê min jî hebû dêmekî Vî kerî kuştina xwe ji mêj heq kiriye. Vêca ser mesela tifaqê û bêtifaqiyê bû ev mesela min. Li vê dê xelas, serê we tev da ji min rî sax. Silav û rêzê min ji we re hene û Xwedê rehetiyê bidê we. Û ez hêvî kim ku bi dilê we bû.